Mihemed Taha, endamê Yekîtiya Rewşenbîrên Kantona Cezîrê ya bajarê Hesekê. Mamoste Mihemed tu bi xêrê hatiye. Xêr nav xêrê de bin xêr û xweşî gelek spas mamoste Aras. Spas. Spas ji bo te jî. Mamoste Mihemed îro weke îro êdî berxwedana bendava Tişrînê hate destpêkirin li wê dekê berxwedaneke gelekî mezin hate raberkirin biçûk mezin nivîskar hunermend rojnamevan her kes tê de hazir bû. Li ser bendavê piştî 110 rojan ji berxwedanê êdî 15 gulana 2025an li wê dekê serkeftina bendavê hate ragihandin. Win weke nivîskar weke kesayet ku win dişopînin van bûyeran win çawa vê yekê dinirxînin? Yanî sirrê bidestxistina vê berxwedanê yan jî biserxistina vê berxwedanê çi bû li gorî nerîna we? Bi rastî berxwedana li Bendava Tişrînê çêbû berxwedanek bê hempa bû, berxwedanek gelekî giran bû. Yanî dewleta Tirk çiqasî xwest vê êrîşê ev êrîşê hovane bi ser miletê me de tanîn, bi ser Bendava Tişrînê tanîn, milet ji wan bi gelekî yanî moralê wan xurttir bû û bi gelekî xurttir bûn. Yanî çiqase milet Xwestin ku moralê wê bişkînin, milet moralê wê nedihat şikenandin. Ji ber em wextê ku em çûn jî me li pêşiya xwe dît yani îro ro wek dibêj temenê me em ketine 50 û jor de kesek kesên hatibûn yani 75 heta 85 ji jin û mêr ê pîrekal bûn. Hatibûn hinek hatibûn ser bi gopala hatibûn, zarokê biçûk hatibûn. Bi rastî me moral me gelek moral me ji wan distend. Yanî tiştê ê gil bendava Tişrînê çêbû bi rastî tişkî gelekî giran bû. Xwestin ev êrîşê ê hovane li ser miletê me û li ser bendava Tişrînê xwestin gi milet yanî bê av jî bihêlin û bê kehrebe jî bihêlin. Bi rastî wextê gi evaya bûba wê tişkî gelekî gelekî giring bi milet bihata. Wextê milet bê av be û milet bê kehrebe be bi rastî tişkî gelekî zehmetî ye û zordarî ye. Bi berxwedana milet bi rastî milet gişî bi coşek xurt, bi hêzek xurt yanî ev tiştaya nehiştin ki berdewam tev me gelek me nêzîka 20 şehîda jî me danî û nêzîka 200 birîndara jî me danî bes tev wilo jî armanca wan bi cî nehat milet wek dibêje milet rabû ser piya û milet xurttir bû ji tang û topê wan. Belê. Rast e Mamoste Mihemed. Em dixwazin vê yekê ji te pirsin. Gelo yanî em dixwazin balê bikişînin ser îro berxwedaniyeke gelekî mezin li taxa Şêmexsûd û Eşrefiyê tê meşandin li hemberî çeteyên dewleta Tirkiyê ku qaşo xwe ser hikûmeta demkî ya Sûriyê dihesibînin û wezareta parastinê. Win vê yekê çawa dibînin ev êrîşana Ew berxwedana li wir tê meşandin, niha ji xwe li ser asta Bakurrojhilatê Sûriyê meş tên lidarxistin weke piştgirî ji bona kê xelkê me raber dikin yên li taxê. Ev berxwedana a gil ana li her du taxê me çê dibin, taxê Kurdî, Şêx Meqsûd û Eşrefiyê, bi rastî yanî ew jî nêzîkî berxwedana a Bendava Tişrînê ye. Ev tiştê ê dewleta a Sûrî ana îro ro dike, Taban bi alîkariya van çeta û bi alîkariya Tirkiyê, ev Tirkî ji wan re dibêje te nas kir eno be ev baş her du her du taxê me topbaran bikin bi Eşrefiyê û Şêx Meqsûd. Yanî miletê Kurd ti carî ranawestê û ti carî ji top û tongê wan jî natirsê. Yanî heta ana em bara xwe dênê miletekî sivîl e. Baş e ka bi çi rengî û bi çi exlaqî û bi çi însaniyetî hûn tên û wan xwest wextê li hevdû kirin jî yanî bi rengekî wilo qesedê li wê dekê nema. Qes bes em emin ma te nas kir wek dibêje esayîş bûn hew li wê dekê man ji heta roja îro jî te nas kir qesedê neçûyê û tev wilo jî yanî behweriya me ji miletê me di xurt e te nas kir û behweriya me di Di miletê me yê kurdî de bi rastî gelekî wek dibêje moralê wî xurt e. Em zanin ku nakevin jî. Yanî ne taxa Şêx Meqsûd û ne Eşrefiyê her du jî nakevin destê wan de. Tev wek dibêje dora wê wek dibêje çemberê ê şer jî bes tirs tune ye. Belê. Ev yekaya daxwaza me heme Kurdan e. Îro em dixwazin êdî ew berxwedana li wê dekê weke berxwedana bajarê Kobanê, weke berxwedana Bendava Tişrînê, û weke berxwedanên gelekî mezin yên Kurda ku hatin derxistin di dîrokê heta niha em dixwazin bi ser keve. Mamoste Mihemed niha çi ji gelên Bakur Rojhilatê Sûriyê yên ku li taybetî li kantona Firat û kantona Cezîrê dimînin êdî çi ji we tê xwestin bikin yanî weke berxwedan? Ji miletê ji miletê Kurd tevayî tê xwestin te nas kir ino divê berxwedanê bike divê wek dibêje êş û azarê êg li ser milet hatinê û ev ev tiştê êg hovane gi tang û topê ê miletê êg Kurd ne miletê Tirk gi pê ra dibe te nas kir gerek giş li ser piya bin û giş hazir bin û daxwaza Kurda giştikî bûyî yek heta wek dibêje ji her çar perça û çê nabe taxek ji taxê ê Kurda wek dibêje bê dakirkerin yan jî wek dibêje tang û topê ê miletê ê Tirka ya çetayê evê ê wek dibêje Emşat û Hemzat û ev Hikûmeta a demikî jî te nas kir heta ana yanî ew jî hîn jî wê tiştek nekirî. Çiqasî em nêzîkî wan dibin bi însanî û bi exlaqî û bi aştiyane û bi azadî ê wan hey bi rengekî berovajî nêzîkî me dibin. Belê Mamoste Mihemed. Wekî din nameya te weke nivîskar weke kesekî em bêjin çavdêr got li te ji xwe gotara jî nivîsîne gotarê te jî em dixwînin gelekî spas ji bo nakê nivîsandinê te. Ji bo vê yekê em dixwazin nerîna te niha te li ser ekranê Ronahî TV bi xelkê bi temaşevanan re parve bike. Nerîna te weke nivîskar li ser Sûriyê bi giştî ber bi ku ve diçe tabloya wê? Berî gişî ez wek dibêje ez ê têbînîkê bêjim ez dixwazim çi kesê nivîskar be, helbestvan be, wêjevan be, çi kes be ez dixwazim gi wek dibêje moralê wî xurt be û ser vê dîroka me gi gişî wek dibêje bê nivîsandin û têkeve dîroka a kurdî de û têkeve dîroka a cîhanî de. Yanî ana em bala xwe didênê ber bi ku diçin em çiqasî miletê kurd Yanî va em bala xwe didênê çiqas car çûnê û aliyê şa yanî aliyê Şamê de hikûmeta a wek dibêje a nih em bala xwe didênê ti nêzîkayî hikûmeta nih nake. Taban ev girêdana wan jî girêdana a hikûmetê jî bi Tirkî girêdayî. Yanî çiqasî ew heger daxwaza wan hebe jî û dixwestin gi nêzîkî wek dibêje miletê Kurd bibin, miletê ê wek dibêje Rojava bibin nikarin ji ber gotinê xwe û wek dibêje çareseriyê xwe ji destê Tirkî digirin û Tirkî naxwaze bi rastî. Yanî Tirkî li vê dekê sekinî wextê serokatî got te nas kir got em aştiyê dixwazin. Çekê xwe danîn, giş sekinandin, rawestandin, ana baş li aliyê wek dibêje li aliyê rojava nema lê dixin. Îca di kûdekê dimayê dixwazin ev çetê xwe bi ber û bi ber û Kurda de bişînin. Yanî him taxa Şêx Meqsûd, taxa Şêx Meqsûd jî taxek Kurdî ye, aştî di jiyan dikin, kesekî wek dibêje bi çek û tok û tang û top jî di nav wan de tune yê. Tev vê jî dixwazin her du taxe ê me yî Kurdî Eşrefiyê û Şêx Meqsûd tombaran bikin û dixwazin wek dibêje têxin bin destê xwe de. Kî di vir de diri? Bi rastî yanî miletê sivîl. Yanî heta ana dora 8 şehîd ketine û belkî bi 54 jî birîndar bûne. Yani te got 54 jî birîndar hene. Yanî ev gerek heta dewletê navnetewî jî gerek îca wek dibêje têkeve vê meseleyê de. Eno kanî wek dibêje ka Heyet Umam Muttehide, kanî wek dibêje Emêrka, ka Ewropa, ka yanî gerek giştik bêjin te nas kir û nas bikin eno evana çete ne û êrîşî sivîla dikin. Belê. Mamoste Mihemed, dewletên garantor ji ber ku te bal jî kişand ser wana weke damin. Ev çima heta niha bêdeng in, biryareke hişk yan jî gotineke hişk ji dewleta Tirk a dagirker re nekirine Di derbarê destwerdana wê li nava xaka Sûriyê. Heta niha çima weke Fransa, weke Amerîka, weke Brîtanya ti gotinek wilo hişk me ji wan nebihîstiye derbarê van êrîşan de? Min nizanim ez ê nerîna xwe bêjim. Kerem bike em nerîna te dixwazin ji xwe. Rîna me ew ana heta ana wek dibêje ti deng ji wan nehatiye û deng nekirine. Hela wê nas bikin heta kîjan derecê, heta kîjan astê, heta kîjan wek dibêje Karibin eno wê ev çetana wê çiqasî wek dibêje wê berxwedan bikin û çiqasî wê te'del milet bikin heta wek dibêje wê nas bikin eno ev hikûmeta nih yanî karê Sûriye wek dibêje Sûriyek demokrat azad bimeşîne ya na dibîne gi giş çetenê te nas kir giş bi. Bi Tirkî girêdayînê heta ana wê bi vî rengî te nas kir ez dibêjim wê nêzîk wê ev hikûmeta a a Şamê hikûmeta nih wê rabijî û nikare bimîni jî ji ber ne miletê Kurd tenê dijî wê çi kesê ê demokrat çi kesê azadîxwaz çi kesê exlaqî û însanî ne ino em tenê wek dibêjin em dijî wê ne ji ber tiştek heta ana ji milet re nekirine him yanî ji pêkhatiya gişî re Miletê Elewî qir kirin, miletê ê Swêda wilo 24 saeta wek dibêje dixwazin êrîşî Rojava bikin. Yani ev tiştaya guhdar dikin hela min heta kîjan dereceyê ez dibêjim nêzîk yani gelkî nêzîk wê rabin jî. Belê. Mamoste Mihemed her tu bûyî mêvanê me destê min ji te nabe ez dixwazim bêtir sûdê ji te û ji agahiyê te bistînim. Niha ji ber vê yekê ez ê dixwazim mijara Bakurê Kurdistanê jî bi te re vekim û mesela pêvajoya ku ji aliyê Rêber Abdullah Ocalan ve li wir hate destpêkirin, çawa heta niha dewleta Tirkiyê gavin besît biçûk gonayên dîtin jî heta avêtine. Tenê komîsyonek li parlamento ava kir, heta niha wisa dereng tevdigere. Nêta dewleta Tirkiyê çi ye? Bi rastî serokatî tiştek ji wan re nehişt. Serokatî yanî destpêka wê got çeka deynin, hevala çek danîn. Heta wek dibêje hinek Kongreyê xwe li dar xistin. Çekê xwe hatin xistin mehreqê dijî, şewitandin. Piştî wê serokatî aştî xwest. Azadî xwest ji wan, bes heta ana me çiqas gav me nêzîkî miletê ê Tirk û hikûmeta Tirkî me kiriyê, em bala xwe didênê gi Tirkî ti nêzîkayê heta ana nekirin, xas Serokkomarê Tirkî Erdogan. Yanî heta ana ti gavê ê gi wek serokatî ji wan re avêtin, ino em dixwazin em jiyanek xweş bi hevdûr bikin, em birayê hevdû ne, em ê wek dibêje Ev tax ev erdaya gişî têra têra hemî pêkhata dike, têra Kurda dike û têra Tirka dike û têra Ermena dike û Aşû. Bes wan heta ana ti gav nêzîkî miletê Kurd nekirine. Belê Mamosta Mihemed. Dema me jî ber bi dawiyê ve diçe, ji xwe bername dike bi dawî bibe. Tenê bi gotinekê ez dixwazim yekê ji te bipirsim. Erê yan na dewleta Tirkiyê vekiriye ji bona kê pêvajoya aştiya û civaka demokratîk yan na? Wê îcbarî wê wê pêvajoyê xwe vekin û wê aştiyê bixwazin bi dawî di wek dibêjin gotinek erebî heyî dibê şa û em ebû wê aştiyê bixwazin. Belê. Gelekî spas endamê Yekîtiya Rewşenbîrên bajarê Hesekê nivîskar Mihemed Taha tu li gel me hazir bû te ev agahiyên xwe bi me re parve kirin. Gelekî spas mala te ava. Xweş.